Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 27 meha Recebê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu weselam ku 22 meha Adarê ya ji sala 2020 roja Yekşemê Li gundê Xelîla em vê dersa he dixwînin ji sûretê Tekwîr. Bismillahirrahmanirrahim. Îze şemsu kuwîret. Wexta ku roj li hev hate pêçandin û rehniya wê jê çû yanî tarî bû xemirî. Di wê demê de wexta ku roj rehniya wê jê çû, lev hate pêçandin û ma bê rehnî, bê ronayî, tefeha, xemirî. We îzen nucûmu wexta ku stêrkê asîmana înkederet ji cihê xwe ketin û weşiyan ketine ser wê erdê. Îret ji cihê xwe hatine meşandin. Yanî ji cihê xwe çûn û hemû hûr û hêran bûn û bûne weke tozê, tozeke belabûyî. Yanî roja qiyametê evane ehwal û sahneyê roja qiyametê ne. Yanî di qiyametê de ev tişt diqewimin. Roj lev tê pêçan û rehniya wê dixemirê û dimênê bê rehnî. Stêrik dikevin. Çiya ji cihê xwe têne meşandin, ji cihê xwe diherikin diçin, hûr û hêran dibin. Ve îzel îşaru wexta ku ew devehê aviz uttilet dev ji we hate berdan. Yanî xweyî li wan nepirsî. Mane bêşivan, kesî neçû bi wa va. Ji ber zehmetiya ku li wa peyde dibe, ji ber zehmetiya van tiştê ku di qiyametê de diqewimin, êdî kes li malê xwe li wa tiştê ku bi qîmet in li cem wa êdî nema dibine xweyî. Xwese li ba ereba ev deveh nexasim îce devehê bi hemla ê aviz zaf qedr û qîmet bû. Niha jî wilo ye. Çêlekeke yekî, deveheke yekî hebe aviz bê. Yanî ma ne bi qîmet e. Belê Wexta ku ew devehê aviz êdî hatine hiştin, dev jî hate berdan, mane bêşivan û bêxweyî. We îzel wuhûşu wexta ku heywanê wehşî jî huşîret hatine komkirin. Piştî ku Xwe Teala mirî sax kirin, wê wa heywanata jî sax bike. Wê Xwe Teala qisasiyetê ji wa jî bistênê. Heywana bi stirh ku neheqiya xwe li ya bê stirh kiribê wê Xwe Teala heqê wê jî ji wê bistênê. Wî di pey re wê Xwe Teala wa bikê ax. Yanî ev çê dibê ku bi mana heşirkirina wê Xwe Teala roja qiyametê miriya gava sax kir insan, heywan, cin, melayket, şeytan, heywan jî pê re sax bê û dibê ku maneke wê dinê jî hebê Ev jî mucîzeke Quranê ku zemanekî wê werê ku îdî heywanê wehşî lev kom bibin bi însana re ka bi çi awayî îdî Allahu alem îdî ew Xwedê çêtir zanê. Ve îzel bîharu wexta ku behr sucîret hate pêxistin yanî agir pê ket. Agir wê bi behra bikeve. Behr wê bibine agir. Ve îzen nufûsu zuwicet wexta ku rih hatina bi cesed ve hata beramberkirin yanî her rih wê çêkeve cesedê xwe de roja qiyametê bi pifkirina Îsrafîl wextê ku Îsrafîl cara diduwa pif kire sûrê ew. Rihê ku berê Xwedê Teala standibû ew rih dîsê wê çêkeve bê wê bedenê de. Ewil beden, cesed, weke geya, weke darekê wê şîn bidê. Lê belê rih tê de nîna. Bi pifkirina Îsrafîl re dîsa her rih wê çêkeve bedena xwe de. Ve îzel mew'ûdetu wexta ku ew keçika piçûk bi saxîtî dihate kuştin, dihate bin axkirin, jê suîlet hate sualkirin. Ku di dewra cehaletê de beriya Îslamê qismekî însana ereba keçê xwe bi saxîtî bin ax dikirin, wa dikuşt. Hina ji tirsa feqîriyê wa dikuşt. Digot wela em nikarin wan xwedî bikin, mesref li wan diçe. Û hineka jî digot yanî em li xwe nanehin keçê xwe bidine mêr. Yanî ê got wilo ji xwe fihêt bû, wilo bi çavekî mezin li xwe dimêzand. Keçê xwe dikuştin. Yanî ne hemû hineka. Haydî wê ji wê keçikê werê siwalkirin bî eyî zenbin qutîlet. Ka bi çi gunhî hatiye kuştin? Yanî gunhê wê çi bû hate kuştin? Wê siwalê ji wê keçikê bi xwe jî werê kirin. Yanî ey keçikê ji bo çi tu hatî kuştin? Ew jê bêje wala bê guneh. Tu gunehekî min, tu sûcekî min nebû û ez hatime kuştin. Meze wî demê, di wê demê de, di wî wextî de keçê xwe di sê salî, sê çar salî keçika hê saxîtî bin ax dikirin dikuştin. Gelo îdî niha di vê asra teknolojiyê de, di vê asra înternetê de, di vê asra ku dibê em medenî bûna, em e pêşketîna, medeniyet çêbûa, gelo di vê asrê de Zarwê xwe dikujin an nakujin? Dikujin û xirabtir jî dikujin. Niha jî çi dikin? Zaroka xwe diçin kurtaj dikin. Ji xwe dibê kurtaj heqê me ya. Zaroka wa yek heyviye, du heyviye, sê heyviye diçine textor. Dibê em naxwazin ku ev zarok çêbibe. Dibê wela zarokê me zehf in, zarokê wan jî do sê kin ha. Di do ne sê ne dibê zehf in, dibê bes e. Dibê em hew karin wan xweyî bikin. Dibê mesref li wan diçê. Em nikarin mesrefa wan bidin. Mekteba wan, filanê wan, bêvanê wan, mesref. Ji ber wê diçin zarokê xwe ji ber xwe dikin. Ê dewra cehaleta beriya Îslamê. Wa bi saxîtî çû dikuşt û evê niha jî diçin hêd ûrê dê de ya hêd ûrê dê de rih pê ketiya ew diçin di ûrê dê de îlacekê dinê de wê dikujin yan didine ber kêra bi emeliyatê bi kurtajê dikujin tabêjin. Hate di wir de kuşt, hate di vir de kuşt. Ferq nîne. Ew jî ji tirsa feqîriyê dibê em nikarin wan xwedî bikin. Di ayeteke dinê de Xweda dibêje Wela teqtulu ewladekum xeşyete îmlaqin Ji tirsa feqîriyê zarwê xwe nekujin. Nehnu nerzuqukum we iyahum Em rizq didine we jî û em didine wa jî. Yanî rizqê we û yê wa li ser me ye. Ne hûn zarwê xwe xwedî dikin. Ji xwe bi xêra wa zaroka em gezek nan dixwin. Yanî rizqê va zaroka li Xuda ye. Xwe Teala bi xêr û bereketa van zaroka rizqê dêwbava jî didê. Ji xwe hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam heye dibê ku ne ser xatirê sê kesa bê Xuda rehmê li ser wayê rûyê erdê nake. Yek dilopa baranê jî bi ser wa de naşênê. Ew kî ne ew her sê sinif? Ser xatirê zaroka û ser xatirê pîr û kala û ser xatirê heywanata. Ha Xwe Teala ji bo xatirê va her sê kesa êdî rehmê û qencî û nimet û bereketa xwe li vayê dî jî dike. Ha. Ve îze suhufu wexta ku kaxezê emela nuşîret jev hatine vekirin, hatine raxistin. Yanî roja qiyametê wê Xwe Teala kaxeza emelê hemû kesî wilo raxê û jev vekê û ênê dênê ber çavê wan. Ve îze semau kuşîtat wexta ku asîman ji cihê xwe hate Derxistin, yanî bê çawa eyarê paz ji pazekî tê kirin, eyarê heywana, çermê heywan jê tê kirin, ew asîman jî wê ji cihê xwe werina. derxistin. Ve îzel cehîmu su'iret wexta ku agirê cehennemê hate gurrîkirin, gurrî pê hate xistin. Ve îzel cennetu wexta ku cennet uzlîfet hate nêzîkkirin bal xweyiyê xwe va. Ehlê cennetê de qene tê kevne cennetê de cennet tê ber lingê wa nêzîk dibe ji wa re. Ha wexta ku ebqa tişt qewimî êdî wê çi bê? Elîmet nefsun ma ehzarat Her şexsek wê zanibê ka çi li pêşiya xwe rê kiriya, çi hazir kiriye ji qiyametê re, heger qencî heger xirabî. Yanî niha em nizanin gelo me qencî rê li pêşiya xwe rê kiriye axiretê an me xirabî rê kiriye. Ê xirab heye belkî dibê min qencî li pêşiya xwe rê kiriye, dibê ez jî qenc im. Lê êdî wexta ku ev tişt qewimîn yanî roj hate xemirandin, stêrik weşehan, çiya hûr û hêran bûn, heywana ew devehê aviz bêxweyî man, heywanê wehşî hatine heşirkirin û behr agir bi wa ket û rih çû kete bedena da û keçika ku bi saxîtî hate kuştin sual jî hate kirin gelo bi çi gunî hatiye kuştin û kaxeza emela jî hate vekirin û raxistin û asîman ji cihê xwe hate derxistin û cehennem jî hate pêxistin û cennet jî hate nêzîkkirin wextê ku ev tişt qewimîn ha hingî her şexsek wê zanibê ka li pêşiya xwe çi hazirî axiretê kiriya. Ka Muhammed Emîn bi xêra xwe re biavê. Fela uqsimu bil xunnesi Ez son dixwim bi xunnesê. Xunnes ew jî navê stêrka ye. Va dibêje el cewarîl kunnesî. Ewan pênc stêrikê go diçin û tên ewan pênc stêrikê go di cihê xwe de di şopa xwe de diçin, diherikin, digerihin û diçine ava, winda dibin. Xwe Teala dibê ez bi van stêrika son dixwim. Erê. Welleylî asûn dixwin bi şevê îza es'esa wexta ku şêv tarî bû. Tarîtiya xwe va bi ser me de hat yan şev hêdî hêdî pişta xwe da ma. Ha niha nîvro, bi ro ya. Berê şevê li me ya, şev hindo hindo bi ser me de tê. Tevlî tarîtiya xwe hindo hindo ana berê şevê li me ya maye wê dî mexreb bê wê dî hindo hindo bi şev ser me de werî. Yan jî şev pişta xwe bidê me. Îdî ber serê sibehê ve îdî hindo hindo şev pişta xwe dê me ji me diqerê diçê. Ha ez son dixwim bi şevê wexta ku tevlî tarîtiya xwe berê xwe dê me bi ser me de tê yan jî diçê. Wesubhî, ez son dixwim bi sibehê, îza teneffesa, wexta ku sibeh nefesa xwe stand, bêhna xwe veda. Sibeh, danê sibehê nefesê distênê. Xwedê Teala li vê derê tiştekî balkêş, xerîb dibêje. Dibê sibeh nefesê distênê. Tenefusê dikê. Bêhnvedanê dikê. Bêhna xwe didê. Gelo yanî çawa sibeh bêhna xwe didê? Ev jî mucîzekî Quranê ye ku 1400 sal berê Quran behs kiriya Lê ha niha însana ji nû îdî keşif kiriya. Însanê niha ji nû fam kirina. Tişta ku însana ana fêm kiriya Quranê 1400 sal berê behs kiriya. Em mesela sibeh û nefesstandinê îdî ez baş jê fêm nakim. Dibê oksîjen heya û karbondîoksît bê çiya. Ana êvara Ew tiştê bi jehr. Ew hewa pîs tê qulbandin, tê paqijkirin, wî dî serê sibê careke dî dî dikê oksîjen xwe teala wî dî bela dikê. Wê meselê tu zanî Hesen? Belê. Çawa ye? Belkî di va kitabê coğrafya wa de dibêje. Di fenê de dibêje. Belê. Dibê çi? Dibêje kî ev karbondioksît mesela xwe ku em oksîjenê em distînin sîna Belê. û hewa nexweş em didin yani karbondioksîdê em didin. Dî ev dar û geyayê ku xwe dikare çêkirî mo wê karbondioksîdê êvarî distînin û şefeqê carekê didine nefes dine li ser. Çêbû. Tamam. Hate fehmê. Belê. Evan dar û geya û şînayî û dexlê di dinyayê û kaînatê de heye, êvarî wê hewaya ne paqij dimijin di nava xwe de dikişêne nava xwe û wê hewan pîs êdî ya bi jehr û qirêjî weke ku di filîtreyê de di parzûn kire weke ku derbas bê û serê sibê dikine oksîjeneka paqij û di serê sibê de carekê dî li kaînatê li dinyayê bela dike. Ev tişt, ev hewaya ku bi jehr digerê êdî hewaya oksîjena paqij ev di çi wextî de çêdibe? Di danê sibê de çêdibe. Newlo kitabê fenê wilo dibêje. Ava niha alimê fenê, zana û profesorê fenê dibêjin ev navê wê ya bi jehr navê kolbondioksîd a. Ev hewaya bi jehr di danê sibehê de careke din dibe oksîjena paqij û bela dike newlo. Li kaînatê careke dî bela dibe newlo. Ava Quran 1400 sal berê behsa sibehê û nefesê dike. Yanî di danê sibehê de ev oksîjena paqij bela dibe, nefesa xwe bêhna xwe dide. Yanî wexta ku li ser vê ev alimê fenê û vê ayetê baş bisekinin, êdî vê sinetî qenc mo zanibe wê mucîza Quranê xweşik werê fehmê Didê fehmê ku ev Quran 1400 sal berê hatiya ev jî dê nîşandan ku ne kelamê beşera ye, ne ştexaliya Muhammed a sallallahu aleyhi ve sellem. Ev jî didê fehmkirin ku kelamê Rabbul Alemîn a. Heger ku Muhammed ev Quran ji ber xwe ve çêkirbana, ê ka însanê hingî û Muhammed jî di nav de Ew sinet û teknîk û cîhazat û mîhazatê wan hebûn ku ma hebûn ku fêm bikin ka ev karbondîoksît û oksîjen û kengî çêdibe, çilo çêdibe. Ê sinetê hingî însana nizanîbû. Muhammed ne mimkun e ku zanibe û behsa vê tiştî bike. Eva ev jî dide fêmkirin ku Quran kelamê Rabbul Alemîn e. Aydin li ser wê baş bo bisekinê, zanebûna min derheqê wê de niha ev a. Lê vaya hevalê Faqe Hesen zaf xweşik ji me re îzah kir. Ne jê razî bê. Mesela van alimê biyolojiyê ê fenê, ê kîmyayê, ê coğrafyayê yanî wextê ku avana Baş bifikirin dibê ku vana îman baniyane. Wexta ku wî sinetê xwe, wî ilmê xwe û Quranê bidine ber hev, heq e ku îmanê bênin. Ew ilmê fenê berê însanî dide îmanê. Lê belê wextê ku aqilê xwe bişixulîn û bifikirin, heq e ku îmanê bênin. Lê tu dimêzênê zehfê wan ji bo ku wî ilmî ne ji bo Xwedê dixwînin, alimê fenê na, Ê biyolojiyê na, ê kîmyayê na, ê nizam çi na, zehfê wana înkara Xuda dikin. Yaw nabê yaw ka ev ev quralê fenê, ev denge, ev sîstema henê di va geya de, di va dara de, di vê kîmyayê de, di vê biyolojiyê de, ev kê ev qanûn û nîzam çêkiriya, heq e ku xweyîkî wê hebe, li vê dirê nafikirin. Erê. Ha ason dixwim bi wan pênc stêrikê ku diçin û tên û ason dixwim bi şevê, ason dixwim bi danê sibehê wexta ku nefesa xwe distênê, ason dixwim ku çi? Ku innehu leqewlu rasûlin kerîmin. Ev Quran. Gotina wî qasidê me yî qenc e. Yanî Cebraîl qasidê me ya têne ji pêxember re. Yanî li cem Xuda Cebraîl qasidekî qenc e, qîmet e. Zî quwetin î xwedî quwet e û înde zil arşî mekîn li cem xwediyê arş bi qîmet e. Yanî Cebraîl qedr û qîmetê wî li cem xwediyê arş heye. Xwediyê arş bo kê bo Allah e. Û ev Cebraîl muta'in îtaata wî tê kirin. Yanî melaîketê asîmana îtaiya wî dikin. Semme li wê dirê û emîn in. Emînê li ser wehyê ye. Yanî ew wehya ku Xuda didiyê de û têne ji pêxember re xayîntiyê lê nake. Bê Xuda çi ji Cebraîl re bêje, Cebraîl jî wî tiştî têne ji pêxember re aleyhîsselatu wesselam. Deydî va kafirê Mekkeyê ji pêxember re digotin tî dîn î. Digot Muhemmedî dîn e. Êdî Rebbê alemê ev ayet şiyand. Got wa ma sahîbukum bî mecnûnîn. Hevalê wey Muhemmed ne dîn e. Her wekî got win bêbextiya dikin wilo dibêjin Muhemmed ne dîn e. Ê çima heta niha ev 40 sal bû Muhemmed di nav we de bû. Heta ku me wî nekiribû pêxember, çima we nedigoyî dîn e? We navê wî danî Emîn. We di jê re we digot Muhemmedul Emîn. Muhemmedê pê lê ewle, pey ewle, molê ewle dibe. We ti virr û hîle û sixtekarî û derew we li dora wî nedîtibû. Çima êdî di 40 salî û şûnda we goyî dîn e? Ji ber ku dev avête îlahê wey sixta, dev avête dînê bav û kalê we û dawa we kire ba La îlahe îllallah, werin ji Allah tenê re îbadet bikin, qanûn û nîzamê bav û kalê xwe terk bikin, şirîka ji Xuda re çênekin, wine li ser riya dalaletê ne. Wexta ku êdî ev tiştên ne li hesabê we anî, selteneta we, îqtîdara we, taxûtîtiya we, rebbîtiya we, îlahtiya we ya sixta red û înkar kir, êdî hûn bûne neyarê wî, we got dîn e. Muhammed ney dîn e. Weleqed ra'ahu bil ufuqil mubîn. Muheqeq Muhammed Li wî girikê eşkere li asîmana Cebraîl dît. Yanî Cebraîl li ser şeklê xwe yî eslî xwe şanî pêxember kir. Weleqed ra'ahu bil ufuqil mubîn. Ufuq ew dera li alî meşriqê, alî rohilat weke girikî li wê derê bi alî asîmana va wilo li azmana xwe şanî wî kir li ser şeklê xwe yî eslî. وما هو على الغیب بضنین Muhammed li ser tişta xeybê, tişta ne li ber çav wehmê û zennê nabêje. Yani tişta bi zenna xwe nabêje. Ya jî bi zanînin ana Qur'anê de bêçe yani bi zanîn. وما هو على الغیب بضنین bi zatê. Mane yanî bexîl. Muhammed bexîliyê bi wê wehya ku jê re tê bexîliyê nake. Yanî bê çi werê dibêje. Lê wextê wê bê zanîn yanî ne eva tiştê ku xeybê dibêje ne bi wehmê dibêje. Îlla em jê re dibêjin ew jî ji we re dibêje. وما هو بقول شیطان رجیم Ev Quran ne gotina wî şeytanê ku tê ricmandin. Yanî ne gotina şeytana ya ku tên jê re dibêjin. Malûme kafira wilo digot. Digot şeytan, digot cin tên van iştexaliya ji Muhammed re dibêjin. Na, ev ne iştexaliya wa cina ya, wa şeytanê ku bi dizî diçin asîmana, dibê em ê guhdariya melaîketa kin wî tên tiştina wî dî pê ve zêde dikin wî dî ji Muhammed re dibêjin. Ne wilo ya. Fe eyne tezhebûn? Ma hûn bi ku ve diçin? Yanî gelî kafira, hey muşrikno, ev rêya ku hûn tê re diçin ku hûn înkara Quranê dikin û hûn îman û baweriyê bi vî kelamê Rebbil Alemîn, hûn bi vê şerîetê baweriyê nayînin, hûn berê xwe jê diguherînin, ev ne ti rêya ku hûn ne tê re diçin, ev çi rê ku hûn tê re diçin? Ev berê we li ku ye? Ev rêya ku hûn e tê din ev ne ti rêya. Fe eyne tezhebûn? Ma hûn bi ku ve diçin? İn huve illa zikrun lil alemîn. Ev Quran ji alemê re ji zikir pê ve ne ti tiştî diye. Yanî ev Quran waaz û şîret e, bîranîn in ji alemê re yanî ji ins û cinan re ev waaz û şîret e. Limen şa'a minkum en yesteqîme. Îdî ev Quran ji kê re dibe zikir, ji kê re dibe waaz û şîret? Ê ku bixwaze xwe rast bike. Yanî li pey heqiyê herê. Heke tu bixwazê tu îrada xwe tê de bişixulênî, wê ev Quran ji te re bibe şîret û bîranî. Lê belê wema teşaûne îlla en yeşa Allahu Rabbul Alemîn. Ne Xwedayê Rabbê Alemê bixwaze hûn nikarin tiştekî bixwazin. Yanî ku Xwedayê Rabbê Alemê îstîqameta we, hîdayeta we nexwaze hûn nikarin bixwazin. Yanî wextê ku hûn xwe layîq bikin, Xwedê Teala wê tewfîqa we bidê, wê Xwedê jî bixwaze îstîqameta we hûn ê hene ser îstîqameta we. Lê wexta ku hûn nexwazin, Win eks û înadê bikin êdî Xuda hîdayetê nake nesîbê wan. Ê wextê ku Xudê nexwest êdî çi jî bibe êdî û nema kar û me neseriya rast. Kes nikare we bê neseriya rast. Belê. Êdî Xwe Teala me ji riya îstîqametê me şaş neke înşallah û vê Quranê ji me re bike izzet û zikir û waaz û şîret û bîranîn. Amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.